Lew Muhammed xweş hebîbê Zulcelal sahibê îkram û qedrek pur kemal ew ji boy miskîn û jara pur gelek dil henûn bû bê qeder qencê felek. Lew ji boy rehma îlahil alemîn hatiye ser alema nûrul emîn bigre destê mümina ey canê can 33 wan ser me bit roja giran. Tanqa bi topa ku jê tê gotin qere hereketî bi wî hawî ketine nav Filistîn, ketine nav Gazeyê û bi wî hawî Müslümana şehîd dikin. Em li halê Müslümana mêze dikin gelî birayan. 2 milyar ümmeta İslamê heye. Di nava vî 2 milyar ümmeta İslamê 3-4 milyon Yahudiyê mel'ûn bi xwînxwarî eziyet li van Müslümana dike, lê belê em mêze dikin ku deng ji Müslümana tune. Heta hinek Müslümanê li Sûriyê, li Iraqê, li Efganistanê, li Pakistanê dev ji İsrail berdane, dev ji Amerîka berdane, dev ji İngilîza berdane, dev ji van xwînmija berdane, teqîn û reqîne gelî birayan. Ewî însanî bomba bi nava xwe vedike dere wê camiyê xwe diteqîne, 10-15 hebî însana dikuje. Ewî însanê radije silahê giran dere ber wê camiyê wan însana dikuje û veyal ser navê İslamiyetê dikin gelî biraya. Ma ev çi hal e gelî biraya? Em di çi halî de ne gelî biraya? Îro Yahudî li ser Müslümana musallet biye. Cengal ber Yahudiya li temamê dünyayê meşrû e. Temamê Müslümanê dünyayê destek dike. Em zanin ku ê ku li ber Yahudiya ceng û cihadê bike cennetiye şehîd bibe. Gaziyê ku li ber herbê bike. Lê belê maalesef van dewletê mezin Müslümana xapandine. Müslümana xistine ber hev û ew jî bûyî hawî bi malê Müslümana kêfa xwe dikin, bi petrola Müslümana bera hev didin. Em dibêjin ya Rabbi vê meha Ramazanê bike wesîle van Müslümanê di xewa gafletê de wan şiyar bike ya Rabbi. Tu yekîtiyê, tu wehdetê, tu îttifaqê, tu îttihadê têxe nava Müslümana ya Rabbi. Ya Rabbi tu kafir û zalim û xaîn û xwînmija. Heger layîqî islahê te wan islah bikî. Heger na layîqî islahê be ya Rabbi, di van meha mübarek de, di van rojê bi xêr de em destê xwe vedikin, bi ser navê xwe ya Rabbi tu wan qehr û perîşan bikî. Ya Rabbi tu heqî bi me bidî nas kirin, ew kesê ku bi heqiyê digire ya Rabbi tu me ji wan bigerînî. Ya Rabbi tu şer û guneh û batilê bi me bidî nas kirin. Rabbi alemê duayê we qebûl bike. Rabbi alemê basîreta İslamê bide me gişa. Rabbi alemê Müslümana ji vê xewa xefletê dîsa em dibêjin şiyar bike. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha. Yeah.